Di nav teqîna çekan û gulabaranê de rojnamevan ji guriya agir direvin. Ev dîmen di destpêka adarê de li bajarê Îrpîn yê Ukraynayê hatiye kêşandin. Ew dîmenekî hevpar e di şerê heta nûke çar rojnamevanan jiyana xwe ji dest dane û yên din jî birîndar bûne. Komên medyayî û dezgehên nadewletî tekezî li ser evlehiyê dikin û tînin pîra hemûyan ku rojnamevan sivîlin, ne armancên leşkerî ne. Piştî rojnamevanên Fox News, Pierre Zokrevski û Oleksandra Kuşinîwa hatin kuştin û nûçegahan Benjamin Hall çardê adarê da li nêzîkî paytext Kievê bi giranî birîndar bû, hişyarî zêde bûn. Rojek berê jî filmçêkerê Amerîkî yê xwedan xelat Brent Renaud li Ukraynayê hatibû kuştin û hevkarê wî Yuan Arnaldo li Ukraynayê di encama gulabarana ser westayeta wan da birîndar bibû. Otiyekî adarê da êrişeka Rusyayê li ser birçeka televizyonê ya li Kievê Yevhenî Sakun, kameramanê Ukraynî yê Zin TV hatibû kuştin. Rojnamevan li gorî qanûna mirovahî ya navneteweyî sivîlin û êrişên li ser sivîlan qet nayên qebûl kirin û êrişên armancgirî yên li ser rojnamevanan li herêmên pevçûnan tawana şer e. Pêdiviya rojnamevanên ser erdê bi alav û alîkariyên din heye. Ji ber vê yekê rojnamevanên bê sinûr di 12 adarê da navendek çavkaniyê li Lviv nêzîkê sınırê Polonyayê vekirine. UNESCO piştgiriya wan xebatan dike, alavên evlehiyê û çavkaniyên perwerdehiyê dabîn dike. Parastina rojnamevanan di heman demê da armanca hevbendiya Akusê ye. Ku hevbendiya rêxistinê nûçeyan e ji bo alîkariya medya herêmî, çavkanî û zanyariyan parve dike. Em nerexistinekî bersivdayîna tengaviyanin wek gelek ji beşdarên me lê bêguman tiştên ku dixewimin ew qas mezin in ku em çi ji destê me tê dikin ne tenê bo piştgiriya endamên xwe lê her wiha bo rojnamevanên ser erdê jî û em bi gelek awayên cuda jî piştgiriyê didin. Grîfin dibêje ku mirina rojnamevanan li Iraq û Sûriyê divê di bîra saziyê nûçeyan da be. Da ku nirxandinên metirsiyê baştir bikin berê ku rojnamevanan bişînin bo Ukraynayê. Ji bilî metirsiyên li Ukraynayê Grîfin dibêje Enstitûya Çapemeniyê ya Navnetewî zordestî û sansûra li Rusyayê jî belge dike. Du rewşên me yên cuda û girîng hene. Yek eşkere şerê li Ukraynayê ye û ew têçûateyê bo rojnamevanên Ukraynî û yên biyanî ku şerê dişopînin. Ji aliyê din ve li ser me pêla zordestiya mezin ya li Rusyayê bixwe heye ku medyaya serbixwe dike armanc. Ji bo rojnamevanên ser erdê pêwîstiya piştewaniyek demdirêj heye.